Yanî sala 2023 saleke da girtî bû him destkeftiyên ku jinan bi dest xistin di alîkî dî jî de em karin bêjin êrîşên ku li ser jinan hatin kirin di astekî xwe yî ne kêm de bû. Ji xwe wekî desteya jin ku di hundirê rêveberiya xweser de rolê wê yî esasî ev bû ji bo ku karibe di aliyê em karin bêjin zagonî de him jî di aliyê rêxistinbûyîna jinan di hundirê xebatê rêveberiya xweser de bibe dengê wan û bibe hêza guherandin û veguherandina civakê bibe hêza pêşxistina jinan heta astekî baş rola wê hate lîstin. Ji bo vê jî em karin bêjin di sala 2023 de di aliyê pêşxistina xebatê jin di hundirê rêveberiyê de wekî em karin bêjin di aliyê xwe fikrî de perwerdekirinê ku dihatin xwestin ji kadroyên sazî, meclis û destgehên rêveberiya xweser hatin pêşxistin. Ji bo ku karibin ev kesên ku di hundirê rêveberiyê cihê xwe digirin hîn daha bêtir astekî wan ê zanistî û bingehekî wan ê rêxistinî bê çêkirin rolekî baş 2023 de ji aliyê Desteya Jin de hate pêşxistin. Him jî em karin bêjin ji aliyên tensîqên birêxistinê jin yê ku heyî ji bo danasîn û belavkirina zagonên malbatê yê ku ji bo avakirina malbateke demokrat ku tê de wekheviya jin û zilam bê parastin û karibe bibe amûrekî hîn daha bêtir ji bo pêşxistina civakê û ew em bêjin zihniyeta serdest ya ku civakê de hatiye avakirin karibin hêdî hêdî em bi hev re bidin rakirin. Ji bo vê jî 2023 ji bo belavkirina qanûnên malbatê gavên gelekî baş û serkeftî hatin avêtin ku di komîna de, di meclisa de, di taxa de ev qanûn hate xwendin û li ser hate nîqaşkirin. Di eynî wextê de bi saziyên civaka sivîl û rêxistin û komeleyên heyî yê ji dervî em dikarin bêjin xebatê rêveberiya xweser, em bêjin yê li qada saziyên civaka sivîl diyalogê ku hatin pêşxistin, danasîna vê qanûnê û hedef û armancê me ku ji em karin bêjin çêkirina qanûnekî bi navê qanûnê malbatê çi bû, ew jî gavekî gelekî pîroz bû rastî jî û heta astekî baş em karin bêjin bû destek ji avakirina em karin bêjin malbata demokrat re. Her wiha em karin bêjin rêze çalakî û semînerên ku hatin pêşxistin li dijî şerê taybet yê ku îsal di astekê xwe pir dijwar de bû. Taybet ku li ser jina û ciwana dihate pêşxistin ku dixwestin di riya jin û ciwana de projeya Rêveberiya Xweser û Netewa Demokratîk têk bibin di asta Bakur Rojhilatê Sûrî. Ji bo vê jî em karin bêjin rêze çalakiyên ku hatin meşandin ji bo danasîna rê û rêbazê şerê taybet û çawa jin, ciwan karin xwe li hemberî wê biparêzin em karin bêjin yek ji xebatên sereke bû yê Desteya Jin di sala 2023 de. Taybet em karin bêjin yek ji hedef û armancên Desteya Jin ji xwe em karin bêjin rêxistinkirin, perwerdekirin û parastina jina ye. Ji bo wê jî em karin bêjin taybet malên ku ji bo parastina jinan hatibûn avakirin ji 2015 de heta roja îro îsal 2023 de em karin bêjin hîn daha bêtir xurtbûnekî ji bo sîstemê malê parastinê, hîn daha bêtir tensîqekî xurttir bi rêxistinê jinî yê heyî yê sereke wekî em bêjin Kongra Star, Malê Jin, Asayîşa Jin û em karin bêjin Munezema Sara ku çawa me karîbû bi hev re bi yekîbûnekî hêza xwe em ji gelek jina re bûn hêz û em bûn em karin bêjin riya parastina jiyana wan jinana. Ji bo wê jî em karin bêjin di 2023 de kesên ku rastî jî jiyana wan hate parastin, di riya malê parastina jin yê ku girêdayî desteya jin 92 jin bûn. Yanî ev kesana di bin zihniyeta adet, teqalîd û ol û nerînên çewt yê civakê li ser jinan ku em karin bêjin hebûna wan, jiyana wan dikete xeteriyê de, me karîbû di riya van malana de jiyana van kesana bida parastin. Û di aliyekê dî de jî ev kesên ku derbas bûn bi çi rêbazî derbasî van malana bûn di aliyê em karin bêjin miştixûlbûneke psîkolojî em karin bêjin him jî di aliyê hunerê desta ku çawa me karîbû hinek projeyên biçûk gorî wan pêş bixista. Li aliyekê dî de jî gelek kes. Ji bin me got zihniyeta adet, teqalîd û ol û yê ku jin wekî fîeta yan jî cinsê duyemîn di civakê tê dîtin. Gelek jinên ku derbasî van malana bûn tenê ji ber ku jin bûn hatin mehrûmkirin ku derbasî dibistana bibin ku zanibin xwendin û nivîsandinê. Hewldanekî me yî baş di vî alî de jî çêbû. Kesên ku derbasî van malana bûn dema derketin jî karibûn yanî em karin bêjin bi zimanê kurdî yê erebî yê koşkişa netewê ba jî karîbû yanî fêrî zimanê xwe bû, fêrî xwendin û nivîsandinê bû. Ji bo wê jî ji me re sala 2023 taybet di malê parastinê de destkeftiyekî gelekî mezin û serkeftineke mezin bi xwe re anî rastî. Di aliyê di de ji xwe em karin bêjin xebatê zaroka û jinan bi hev re gelekî kûr bi hev dûr e. Ji bo vê jî yanî em karin bêjin ji bo hîn daha bêtir xurtkirina perwerdekirin rêbazê xwedîkirina zaroka bê xurtkirin di sala 2023 de di aliyê em karin bêjin geşedana zarokatiya zû çar navendên geşedanê hatin vekirin ku tê de ne tenê zarok di riya lîstoka de tên perwerdekirin kesên ku bi zaroka re eleqedar dibin û wan mezin dikin eger dayik be, bav be, xwişk be, bira be heta mamoste bin jî çawa bi çi rêbazî karin nêzîkî van zaroka bibin û di riya lîstoka de çawa wan perwerde bikin û em karin bêjin perwerdekirinekî rast û dirust bidin çêkirin. Di alîkê dî de jî ji xwe em karin bêjin mala zaroka ya ku bûbû ew jî wekî starekê ji zarokên ku bûn qurbaniya şerê ku di tevahî coğrafya Bakur Rojhilatê Sûrî de hate destpêkirin rastî jî bû stargehek, bû cihekî ku van zarokana biparêze û xwedî bike û mezin bike. Ji bo vê jî di 2023 de em karin bêjin hîn daha bêtir ev mal bû deriyekî vekirî ji zarokên ku di encamê rewşa aborî de yan jî di em karin bêjin sedemên cuda ku li taxa dihatin dîtin, li qadan dihatin dîtin, rastî jî ev mal ji wan re bû wekî mala malbatê û heta roja îro jî ji bo xwedîkirina wan, ji bo perwerdekirina wan, ji bo mezinbûna wan erkekî gelekî mezin dabû ser milê xwe û 2023 de ew hedef û armancê xwe jî kir û bi dehan zarokên ku li qada hatin dîtin di riya em karin bêjin rêbazê tebenî yan jî em bêjin xwedîkirina zarok, dayîna zarok ji malbatekê re ev mal jî erkê xwe yê di vî alî de jî kir. Taybet em karin bêjin di aliyê 2023 de ji bo projeyên ku desteya jin li pêş xistibû. Rastî em projeyên ku tên pêşxistin di desteyê de li ser esasê pirsgirêk û hewcedariya civakê û taybet jina ye. Ji bo vê jî li ser esasê ku bûyerên ku li ser jina qewimîn di nav civakê de ku jinên ku li taxa dihatin dîtin tenê ji ber ku pirsgirêkê wan î yanî em karin bêjin mejî hebûn ku ne di sewî bûn yanî di civakê de hatin dîtin ji bo wê jî rastî tecawizê dihatin kirin. Ji bo parastina van jinana yek ji projeyên ku 2023 de hate avakirin ji aliyê Desteya Jin avakirina Navenda Melaz bû ya ku dibe wekî navendekê ku ev kesane yê ku li em bêjin li kolana tên dîtin û di aliyê xwe yê pirsgirêkê wan yê mejî heye. Ji bo wê jî yek ji em karin bêjin projeyê ku îsal hatin çêkirin. Ji aliyekî dî de jî ji xwe em karin bêjin ji bo geşkirina aboriya jin û peydekirina em karin bêjin kar ji jina re li ser mebdeê ku eger jin di aliyê xwe madî de serxwebûnekî xwe yan jî yanî xweserbûnekî wê tune be wê her tim di aliyê xwe civakî de dijî û di aliyê hebûna xwe di malbatê jî wê xweserbûnekî wê jî tune be wê her em ji bo ku em karin bêjin îtîmadekî wî li ser wê hebû hewcedariyê derdor nebe. Ji bo vê jî yek ji projeyên ku 2023 ji bo vî pîvanê hanê bi cih were avakirina em karin bêjin şirketa ked bû ya ku ji bo qedehên kaxetî. ku hate çêkirin hejmareke jin cihê xwe tê digirin û karin di ew em bêjin karê xwe di wê dere hanê di xwe jî û malbata xwe jî bidin jiyan kirin. Wek me got saleke dagirtî bû ji kar û xebatê. Ji xwe zor û zehmetiyê wê jî hebûn. Taybet em karin bêjin tundiya ku li ser jin dihate meşandin dewam dikir. Belkî em karin bêjin ne di asta salên berê de bû bi semîner, bi komcivîn, bi ziyaretê ku dihatin kirin di riya rêxistinê jin bi giştî de û di nav de desteya jin heta astekê rêjeya tundiyê daket lê heta roja îro jî dewam dike. Yek ji em bêjin aliyê din yê ku herêm bi giştî zehmetiyê wê dibîne em bêjin rewşa awarte ya ku timî herêm di bin tehdîda em bêjin dagirkirinê de yê, êrîşên leşgerî de yê ev jî bû wekî pirsgirêkekî sereke ji bo jinan û taybet ji aliyê em bêjin xebatê desteya jin ku her tim di nav em bêjin rewşa awarte de xwe dida karê xwe dida meşandin. Ji bo wê jî rastî jî taybet ku di sala 2023 wekî çawa berî wê bi du sala jî bi rengekî sîstematîk jinên rêveber yê ji tevgerê jin re tên hedefgirtin. Sedemê wê jî ku rastî jî jin karibûn bi îradeyeke pir mezin projeya rêveberiya xweser pêk bînin û bidin meşandin û rastî jî bibin dengvedana vê rêveberiya hanê û yekîtiyekî xwe bi jinên cîhanê re ya ku bi slogana Jin Jiyan Azadî ku li hemû qadên cîhanê tê bangkirin. Ji bo wê jî êrîşeke pir mezin bû jî di 2023 de. 2024 ji xwe yek ji karê me yê sereke yan jî em karin bêjin stratejiya ku me li ser kar bikin yek ji bo pêşxistina jin di aliyê xwe yê fikrî de ji xwe jî bi tensîq bi rêxistinê jinan re wê ev sereke bi. Avakirina projeyên piçûk ku jin dikarin di rêbazê wan projeya dikaribin hebûna xwe, jiyana xwe debara jiyana xwe bidin meşandin yek ji van stratejiya ye. Her wiha hîn daha bêtir danasîna xebatê jin di herêma Cizîrê de, di Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûrî de û tensîqa wê û xurtkirina wê bi rêxistina jinan yê ji derve re wê yanî em karin bêjin sereke xebatê desteya jin bin yên 2024 an.